Xujî ev sahbeta pkk û tirko nemabû da mantiqa me bîte biheşt û ser dinyoyê. Erdekê wekî berê sîlê mehleke ji bocêrê Omêdiyê eve serê sê sola ye we nakin em serkevin. Ev prosesa aştiyê ev nûke hatiye ragihandin gelek xizmeta devera me jî kir. Mantiqa eve deh 15 roj e dengê topo nîne, drono nîne, teyaro nîne. Piştî ev tifaqa mabêna pkk û Tirkiyê hatiye encamdan, mantiqa me gelek aram bû. Di mahiya her arîşekê pêkhatine. Belê hekû mezin dibêjin di mahiya her arîşekê pêkhatine. Ev prosesa aştiyê ev nûke hatiye ragihandin. Bijlî ku xizmeta doza Kurdî biket gelek xizmeta devera me jî kir. Û ya muhîm bû me ya giring ew e ku devera me aram bibît û dengê top û teyare û tivengên wan ji guhê me bihte birîn. Ev e çendîn sal e xelkê devera me di vê nexweşiyê de û di vê arîşa de jiyana xwe hemî me bi nexweşiya borandî. Ev e çendîn rojeke em bînîn piştî PKK'ê dest avêtiye çekdananê û alayê aştiyê bilind kirî. Rastî em guhê me yê tena bûyn, zarokê me bi aramî dinivin. Çimku berî nûke nîveka şevê da top hêne havêtin da bajêrê me lerizît an teyare da qesfekê ketin da biçîkê me ji xew rabin û tirsin û A ne aramiya kev bû deverê. Xelkê me ji neşiya ji cadê zêdetir xwar kevît. Eger rêk bêhte dan çî prosesa aştiyê hatiye ragihandin, xelke qesta gundê dixwe bikete ve evê xirabûyî bi hema çi nebît ew dar û barê mayî bi xwe av detin. Çimku çek danan hate danan wextê çek hatan hate danan lazim e aştî li deverê bîtin û xwehotin û çûna xelkekî bû ser cihê we hera qedexekirî nebît. Rêkê bidene xelkî, xelkek bêhte biçît û îşala dê berdewamî pê hête dan. Û xelkê me dê bi aştî û tenahî nûkepa jiyana xwe bide ser. Mantiqa ev e deh 15 roj e dengê topo nîne, drono nîne, teyaro nîne. Alemeka mirtah bî, tê tu çît. Hindeka dê biçine ser gundê xwe hêşta mecal nedoyê. Hindeka dê biçine sefra nedoyê. Heke biçine ser gundo dê bi xwe zîraetê xwe ken û mirtah bin û pazê û heywana dê bi xwe dan ken. Hindeka hindeka divê biçine Biçine sibney em heto gene dê biçine sibnê omêdiyê nû ke em têrî biçine sibney bes berê gorê weno ke nû ke têr biçin biçine berê gorê. Xwezî ev sahbeta pkk û tirko nemabû da mantiqa me bîte biheşt û ser dinyoyê. Û alema hemît mihtac in nîvek nîveka gundê dixwe têra niye çû ketîne Dihukê û Zaxû û Sêmêlê û Erdo alemeka careka nexweşa dibet. Teqrîben 404 gund nûke menteqa me tehcîr kirîne. Hemiya dê zivirim çine ser molê dixwe û gundê dixwe. Belê, supas bi Xwedê teqê me ev e serê heyvekê ye. Piştî ev tifaqa mabêna pkk û Tirkiyê hatiye encamdan, menteqa me gelek aram bî. Bes daxwazim ew e ji hikûmeta Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev cihê berî nû menteqa Muharrem bûn. Em hez kein dest bo me harîkariyekê bikin ku em şên biçine wêrê. Erdekê wekî berê sîlê mehleke ji bajêrê Omêdiyê ev e serê sê sola ye we nakin em serkevîn. Vîca daxwaza me ew e biji Spîndarê ye, kevne mijê ye, mijê ye hemî hesab mehleke Omêdiyê ye. Bes ev e serê sê sola ye we nakin kes ji me biçite wê menteqê. Vîca daxwaza me ew e ji hikûmetê ku harîkariyekê bikin bo xelkê menteqê ku biçin biçine nav milk û emlakê dixwe. Eger tu me behs kê berî hingî meselen berî 15 rojan berî heyvekê rojane çend cara dengê Xwedê berî heyvekê bawer bike bawer bike hin tûta niho bêtin yanî bê hed û biçikên me ne nibistin hingî dengekî bi quwet hate û nêzîkî Amêdiyê jî hemû li serê Amêdiyê to bêtin şixul me bin Amêdiyê to bê yanî ya rastî gelek bi quwet bûn bes ev teqrîben serê heyvekê ye elhemdulillah spas bo Xwedê gelek û gelekî aram bû.